Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê guhdara dîsa bi hedîsekî Resûlê Ekrem aleyhissalatu vesselam em hemberê we ne. Ez ê hedîsekî we re bixwînim, ez ê me'nayê we re bêjim. Înşeallah Xwedayê Teala we jî me jî bide îstifadekirin em jê mustefîd bibin. Pêxemberê Xwedê aleyhissalatu vesselam di hedîsa Ebû Hureyre de dije an Ebî Hureyrete Hezretê Ebû Hureyre rîwayet kiriye radiyallahu teala anhu qale gotiye Semi'tu Resûlellahî sallallahu aleyhi vesselam dije min Pêxemberê Xwedê aleyhissalatu vesselam min Resûlullah seh kir. Yeqûlu Resûlullah aleyhissalatu vesselam emr û ferman kir got Kullu ummetî muafen, Ummeta min hemî hatiye efûkirin. Yanî Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêje kî ummeta min heçî guneh kiriye Xwedê ew efû kirine. Yanî mana wê ev e însanê tobedar be, însanê tobe bike, însanê bizivire ba Xwedayê Teala Celle Celaluhu, Xweda Teala wî efû dike. Êca kê? Îlla ancax. El mucahirîne, însanê mucahir. Mesela mêrê guneh dike, ewî gunehî radibe di nav mileta elenî dike, açix, hema ber çavê xelqê, qe şerm nake, qe heya nake, qe terbiye edeba wî pêşiya wî nagre, radibe wî gunehî ber çavê însana serbest dike. A evna Xweda Teala vana efû nake. Dibêje kî eva mucahirîn kê ne? Ve inne minel mucahiratî yek ji mucahirata ew ê açiq açiq guneha dike, ew ê ber çava guneha dike, dije en ye'mele reculu billeyli mêrêk şev radibe emelekî emelen emelekî dike, şev radibe îşekî dike, gunehekî dike, tiştekî nebaş dike, Thumma piştê wî şev ev guneh kiriye yusbihu dibe şevaq ve qed seterehullahu Xwedê halbikî ewa sitir kiriye Xwedê settar e Xwedê gunê wî pêçaye û qapat kiriye û şevaqê rabiye Xwedê ew guneh qapat kiriye feyequlu radibe şevaqê êvarê guneh kiriye bekî tek serê xwe ew guneh kiriye şevaqê radibe dibêje ya fulanu ey falan kes hevalê xwe ra cînarê xwe ra dostê xwe ra Emiltul barihete, dije tuhê êvarê roja derbazbûyî min emel kir, ev îş kir, keza we keza. Aha aha, yanî min ev guneha kir, min ev tişta nebaş kir. Weqet bate yesturuhu rebbuhu, halbikî ew şev ew guneh kir, ew guneh seda derbaz bû, Xwedê Rebbê wî ew guneh wî sitir kiribû, perde kiribû, qapat kiribû. Ewî jî rabû, Ve yusbihû yekşifû sitrellahî anhu, tişta Xwedê ew sitar kiriye, tişta Xwedê ser qapat kiriye, tişta Xwedê haniye jê re efû hazir kiriye, ewî rabû îlan kir nav xelqê de got min ev guneh kir, ew gunehê xwe nav xelqê de me îlan kir, dibêje Xweda Teala vî gunehê efû nake. Eva guneh hanî jî ji çi ye? El mucahirana ye. Yanî gunehê açiq hatiye kirîn. Mesela însanek here nava mileta rûnî îçkiyê bixwe, evê îçkiya xwe zîna bike, evê zîna xwe derewa bike, eva derewa xwe. Her gunehê em dibêjin tişta Xwedê men'e kiriye gotiye neke. Rabe nava xelqê de e'lenî bike, îlan bike, nav xelqê de bêje û yek jî rabe şev kes tune tek serê xwe gunehekî kire bijî îçkiyê xwar tiştekî dikir û rabe sibê xelqê re bije me falan falan guneh kir, ev gunehê berçava kirî, ev gunehê bi serê xwe tenê kirî, nava xelqê de gotî eynî ye. Îca Xweda Teala dibêje dema tu gunehê açix bikî nav xelqê de û ez vî gunehê te efû nakim. Wekî di Pêxemberê Xwedê dibêje kî Xwedayê Teala însanê gunehê kirî û tobe kir, kesî re nego, gîzlî û bi sirrî kir, Xwedê wî gunahî efû dike. Ummeta me hemî kullu ummetî, ummeta me hemî muafen, hatiye efûkirin. Yanî Xwedê efû kiriye. Ema ew ê rabe açix bike û Xweda Teala wî efû neke. Dîsa hedîsekî di heye, Pêxemberê Xwedê aleyhîsselat emir dike, dibêje ew însanê şev guneha bike, Xweda Teala rehmeta xwe dixe rojê, ew însan tobe bike, Xwedê gunê efû bike. Yê roj guneh bike, Xwedê rehmeta xwe dixe şevê, şev tobe bike, Xwedê wî efû bike. Demekî deriyê efûyê Xwedê ji bona ebdê xwe vekiriye. Hema ew ebd. Berê xwe bide Xwedê, tobe bike, îstixfar bike. Dema tobe û îstixfar bike Xwedê wî efû dike. Emma rabe elanî bike û bi gunehê xwe forsê bike, ça yanî wekî xwe re dixe methekî yanî xwe cesaret cesûr dibe. Xwe cesûr heta meselekî heye dibêje, Gote Xalidê kurê Welîd, got tu bi tun şerra da te şer kir, te cîhad kir, tu kesîn tirsiyayî? Dibêje tu şerê ez kesî netirsiyam. Dibêje însan, însan dema nimêj neke, însan gunehekî bike Xwedê qarşê Xwedê cesûr e. Ez wî însanî dirtisim. Ber wê dema însan gunehekî bike, însan xetakî bike, lazim e çi bike? Tewbe bike. Wî gunehê xwe, wî xetayê xwe îlan neke. Îca Xweda Teala û me bike ji ehlê tewbeyê. Însanê tewbe dike, bike ji wan û gunehê me hemî efû bike. Tewsiya me ji bona Mislimana çi ye? Guneh hûn dikin, we kiribe jî setir bikin, çimkî Xwedê setar e, Xwedê gunehê we setir dike, qapat dike û tobe bikin. Dema hûn tobe bikin, Xwedayê Teala Xefûr û Rehîm e, Rehman û Rehîm e, setar e, gunehê însana efû dike. Xweda Teala vê tewbeyê nesîbê me hemiya bike. Ez we hemiya emanetê Xwedê dikim. Esselamu Aleykum we Rehmetullahi we Berekatuhu.